Fermo. Seyda cewaba wî zaf xweşik da îdî ji bo ku Seyda xwe rehet bike wilo du deqa hem îstiraheta Seyda jî çêbe ez jî li ser vê gotina Seyda piçekî dî jî dixwazim şîrove bikim li ser wî yê got ku tişta ku Muhammed anî 1500 sal berê zemanê deveha ye kêrî vî esra me nayê Seyda ji xwe xweşik got ez jî dixwazim ez li ser wê du gotina ez bêjim Ev dînê îslamê ne 1500 sal e. Ka bi xêra xwe vê dîn mîkrofonê xwe bigirin. Dînê îslamê ne dînê ku bi 1500 sal bi hatina Muhammed aleyhissalatu vesselam hatiye. Dînê îslamê ji bavê me Adem ve çawa Allah Teala Adem şiyanda ser wê erdê pêre dînê îslamê şiyand ji bo zuriyeta wî. Dînê îslamê dînekî kevnareya ji tarîx û dîroka însaniyetê ve. Vê çawa sêv û pirteqan û team û fêkî û av û oksîjen û roj û heyv û stêrk û dar û ber û madenê ku Allah Teala ser erd û bin erd çê kirina ji menfîeta me însan sêva hezar sêva ku ji roja ku dinya çê bû sêv û pirteqan û team û fêkî û genim û ce û nîsk vê çilo yê Allah Teala ne hêj me re lazim in û hêj wê mîdê re eynî mîde ya. Ew mîda milyon salî dî jî dinya hebe ew sêv û pirteqan eynî jê re lazim in. Nabe yaw ka bes em va sêv û pirteqana naxwin em ê team nedî çêkin. Vaye çêkirina teamê orjînalê Allah Teala sêv û pirteqan û bacan û bîber û tirozî kundir û şebeş û petîx pê lîstina mezine heyat û jiyana xwe jî ortedî dibe genetîka wa lîstina û xira kirina bedena xwe jî nexweşî pê xistina. Bê çilo ji bedena însanî re ji mîda însanî re ev sêv û pirteqan lazim in. Ê berê jî lazim bû, niha jî lazim e û heta qiyamet hebe. Îslam ji wextê ku bavê me Adem hatiye lazim bû ji însaniyetiyê re. Niha jî lazim e û heta qiyametê jî wê lazim bê. Ji wî dî ne dinya tenê sererast dike, dinya û axiretê di aramî, huzur û xweşiyê dike. Kesê ku xwe ji va team û fêkiya Allah Teala xwe dûr bike, bê ez va team û fêkiya naxwim, yê kevne ne, ez ê team û fêkî ne nî çêkim, aha va çêkirina, bi genetikê wa lîstina. Dev ji fîkiya berde mele, dev ji fîkiya berde. Pirsiyarek me ye dike Seyda. Ka hêdî lo. Kesê ku ji va fêkiya dev jê berdê bi genetîka wa lîstina me de bê çawa xirabî, nexweşî çêbûna, kesê ku ez ê dev ji îslamê jî berdim. Wazê xwe bi rêbazeke dî bigirim, bi qanûn û nîzamê va dewleta bigirim, aha vaye sed sala zêdetir xwe bi qanûn û nîzamê va dewleta girtin, aha dê îdî hûn jî bê çilo gêdoolî gida bedena me mehf kirin, aha vaye gêdolî qanûnê beşerî jî ku qanûnê îslamê qebûl nekirin, aha va dîse dunya û axireta me mehf e. Bese bese Mela Abdullah.